Dem ser helwesta fermî ya Îsraîlê binêrin îro wezîrê derve yê Îsraîlê Ced'on Sair çi got? Li ser axaftina Serokê Sûriyê Ehmed Şera axifî li ser rewşa pêkhateyan li ser platforma X nivîsek belav kir. Wezîrê Derve yê Îsraîlê dibêje, Ehmed Şera alîkariya çekdarên cîhadî kir ku êrîşî Duruziyan kirin. Wezîrê Derve yê Îsraîlê got, Li Sûriye şer e, metirsî yanî xeter li ser kê heye? Li ser Kurdan heye, li ser Duruziyan heye, li ser Elewî û Mesîhiyan heye. Ev di şeş mehên dawî de dibêje gelek caran ev metirsî li ser wan pêkhateyan dubare bû. Cedon got, Ji civaka navdewletî tê xwestin ku mafên pêkhateyan li Sûriyê biparêze. Ev beşek bû ji axaftina Wezîrê Derve yê Îsraîlê li ser metirsî û xetera li ser pêkhateyên ku li Sûriyê dimînin. Dibêje di serî de jî Kurd yanî dema ku behsa wan pêkhateyan kir navê Kurdan di serî de anî. Ji saet heft em behsa behsa rêkeftineke agirbestê dikin ku li Swêda çêbûye. Ew rêkeftina agirbestê di navbera Encûmena Ruhanî ya Druziyan û Hikûmeta Sûriyê de hatiye îmzekirin. Ez ê ji we re behsa xalên girîng yên sereke yên wê rêkeftina ku di navbera her du aliyan de hatiye kirin bikim. Yek ji wan xalan çi ye? Cihê mayîna hêzên giştî yan jî emnil am yên hikûmeta Sûriyê. Wê hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê li ku derê bimînin? Li gora wê rêkeftinê, asayîşa giştî, hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê derbasî nava Swêda nabin, wê li derdora parêzgeha Swêda bêne bi cî kirin ji bo ku rê li ber êrişên grûpên çekdar li ser parêzgehê bêne girtin. Ev xaleke girîng e. Xala duyem çi ye? Xala gundên sînorî yên parêzgeha Swêda wê rewşa wan çi bin? Li gora rêkeftinê, nabe tu hêz hêzek derbasî gundên sînorî yên parêzgeha Swêda bibin û hêzên hikûmetê li wan deran bêne bicîkirin, yanî bedû û eşîretên din derbasî wan deran nabin. Wê ew hêzên emnî ku li wan gundan dimînin, ew ê jî rê nedin ku hêzên bedû derbasî nava bajarê Swêda bibin. Eşîretên Bedû ku di navbera wan eşîretan û hêzên Druziyan de şerekî gelekî giran heye. Di nava wan eşîretan de weke ku we dît hinek hêz hene yanî slogan û dirûşmeyên DAIŞ'ê jî davêjin. Divê rê ji eşîretan re were vekirin ji bo ku ji nava bajarê Swêda derkevin. Yanî Druzî dema derketina wan çekdarên Bedû Druzî êrişî wan çekdaran nekin. Tiştekî din jî xaleke din jî heye deriyên mirovî ew ji yek ji bendên wê rêkeftinê ye. Du derî hatine diyarkirin ji bo derketina xelkê yan jî wan çekdaran, çekdarên Bedû di du deriyan re wê derkevin, yek ji wan deriyan Besra Herîr e û deriyê din jî Besra Şam e. Di rêkeftinê de ew her du derî hatine destnîşankirin. Xala din çi ye ku ji bo Drûzan gelekî girîng e? Tevgera çekdarên Drûzî. Nabe, li gora rêkeftinê, nabe grûpên çekdar ên Drûzî li derveyî sînorê parêzgeha Swêdayê tev bigerin. Ev yek li ser daxwazên hêzên hikûmeta yan jî daxwazên Sûriyê bûye di nava vê rêkeftinê de ew xal bi cî kirine. Hêzên çekdar ên Drûzî wê li ku derê bimînin? Wê di sînorê parêzgeha Swêda de bimînin. Yanî dernakevine dervayî sînorê îdarî yê parêzgeha Swêda. Ev xalên sereke bûn yê di rêkeftina Swêda de ku aliyan li ser lihev kiribûn lê weke ku we dît me jî anî ser ekranê şer heta niha berdewam dike tu aliyek pabendî wê rêkeftinê nebûye yanî li Swêdayê kehrebe nemaye li Swêdayê yanî av tune li Swêda Pêdawîstiyên rojane yên mirovî yên lojîstîkî bi dest xelkê nakevin. Rewşa mirovan li wê derê bi rastî gelek xerab e. We dît agir bi Swêda dikeve. Raporteke me li ser vê babetê heye lê temaşe bikin. Ev dîmen ji nav bajarokê Meleh li başûrê rojhilatê bajarê Swêdayê ne. Dîmen Pêş nîvroja Şemiyê taybet ji bo Tora Medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Piştî ragihandina agirbesta giştgîr, rewşa serbazî hê min bûye, lê rewşa mirovî li parêzgehê pir zehmet e. Doktora Lûceyn Hemza bizîşk û mafnas e. Ew ji nav bajarê Swêdayê ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa rewşa mirovî dike. هناك انقطاع في الكهرباء منذ ستة أيام. Elektrîk ji şeş rojan ve qut kiriye, keresteyên xwarinê yên pêwîst tune ne, nan û ard tune ne, înternet qut kiriye, av qut kiriye. Torên telefonê jî em pir bi zehmetî dikarin peywendiyê bikin. Tevî wiha jî tevahiya xelkê Siwêdayê yekdeng û yekrêz in û slogana şehîdbûn yan serkeftinê bilind dikin. Şehîdbûn yan pêkanîna dewleta hemwelatîbûnê û yasayê. Dewleta demokrasiyê û nenavendiyê, dewleta sekuler ku mafên hemûyan û azadiyên giştî garantî bike. Doktora Lûjeyn Hemza ji Rûdawê re hejmara qurbaniyên şer li Swêdayê eşkere kir. يؤسفني أن أنقل إليكم. Cihê mixabîniyê ku ji we re nûçeya şehîdbûna nêzî 1000 kesî ragihînim ku piraniya wan sivîlên bêçek in. Ew hatine serjêkirin yan jî bi guleyên nîşanşikenan hatine kuştin. Êrîşî malan hat kirin, xelk hatin serjêkirin û heta niha bêtirî 2000 kes birîndar hene. Li gor zanyariyên ku tora medyayî ya Rûdawê ji çavkaniyekê ji nifûsa Swêdayê wergirtine, li gor amarên sala 2021ê hejmara nişteciyên parêzgeha Swêdayê 574,307 kes bûye. Ji wan 528,244 kes Dirûz in. 26,822 kes Erebên Bedû ne. 19,241 kes Krîstiyan in. Li gor amarên berî şerê navxwe yê Sûriyeyê 7% ji nişteciyên parêzgeha Swêdayê Krîstiyan bûn. Lê bi sedema koçberiyê ew rêje niha pir kêm bûye. Hisên Umer, Rûdaw.